Dema xweş bibînerên hêja îro 24 Sibat 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja li Ewropayê piştî şerê cîhanê yê duwemîn şerê herî demdirêj û dijwar li Ukraynayê pêk tê. Şerê heyî êdî saleke xwe teşî kir. Bersiva pirsên ev şer wê kengê bi dawî bibe jî di nava nediyariyê de ye. Li ser şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de îro salek derbas dibe. Roj bi roj şer û nakokiyên di navbera her du welatan de kûrtir dibin. Piştî şer gelek welatan piştgiriya xwe ya ji bo her du welatan destnîşan kirin. Piştî destpêkirina êrîşê, Serokê Amerîka Joe Biden jî daxuyaniyeke da û got, Yekane berpirsê mirin û hilweşînên ku ev êrîş bi xwe re bînin Rûsya ye. Wê Amerîka li gel hevalbendên xwe bi hev re û bi biryardariyeke xurt bersiva van êrîşan bidin. Wê cîhan hesabê ji Rûsya bixwaze. Serokê Dewletê yê Rûsya Vladimir Putin sedema şer ne Ukrayna lê hêzên pişt Ukraynayê ku xwestin bêxin nava NATOyê de destnîşan kir. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy piştî destpêkirina şer ku hêzên Rûsya bi lez pêş diket, diyar kir ku eger alîkariya wan neyê kirin wê êrîşên Rûsyayê tenê bi Ukraynayê re sînordar nemîne. Lewma Amerîka û dewletên bihêz ên Ewropa yên weke Brîtanya, Almanya û Fransa alîkariya madî û leşkerî pêşkêşî Ukrayna kir. Li beramber de Çîn, Korya Bakur, Îranê û dewletên li dijî siyaseta Amerîka bûn piştgirî dan Rûsyayê. Tevî vê gelek dewletan jî bêalîbûna xwe rakandin. Piştî salekê Serokê Amerîka Joe Biden ji nişkê ve serdana Ukraynayê kir û soza alîkariyê da Ukraynayê. Heta niha di vî şerî de 180 heta 200,000 leşkerên Rûsya hatine kuştin û birîndarkirin. Bîlançoya leşkerên Ukraynayê jî ne ji vê cuda ye. Bêtirî 5.9 milyon welatî koçber bûn û ziyanê wêrankeriyê jî zêdetirî 100 milyar dolar e. Vî şerî ji bo cîhanê pirsgirêka aborî çêkir û di warê aborî de bandorî li gelek welatan kir. Lê alternatîfa neft û gaza Rûsyayê zû peyda bû û Amerîka jê re pêşengtî kir. Vê jî nîşan da da ku Amerîka dixwaze di warê enerjiyê de xwe bêxe şûna Rûsyayê. Ji destpêka şerê Ukraynayê ve 20 dewletan û çar rêxistinên cîhanî alîkarî pêşkêşî Kîev kirine. Putin jî di meha Îlonê de bi referandumekê bajarên Luhansk, Donetsk, Zaporojya û Xerson ku 15% xaka Ukraynayê pêk tîne bi ser xaka welat ve girê da. Ya xuya dike wê ev şer di nava demeke kin de bi dawî nebe. Belê Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky di salvegera yekemîn a êrişa Rûsyayê li ser xaka welat de careke din peyama berxwedanê da. Zelensky got, Îro tam salek em li ser piyanan û hîn jî em dizanin ji bo paşerojê divê em şer bikin. Zelensky di peyama xwe ya vîdeoyî de bi bîr xist ku di axaftina xwe de Rûsya şerekî berfireh li dijî Ukraynayê daye destpêkirin û got, 24 ê Sibata 2022 an bi vî awayî dest pê kir, Roja herî dirêj a jiyana me ye. Di dîroka me de roja herî dijwar e. Em zû şiyar bûn û ji wê demê ve me xew nekiriye. Zelensky îşaret bi wê yekê kir ku wan ala spî hilneda û dest bi parastina ala Ukraynayê kirin û ev tişt anî ziman. Em di roja destpêkê a şerê mezin de rizgar bûn. Me nezanîbû sibe wê çi bibe, lê em dizanîbûn ku divê her sibe şer bikin. Serokkomarê Ukraynayê îdia kir ku şerê li welat bûye sedema ku tevahî cîhan bibe yek. Çawaniya vê yekê jî bi çekên cuda yên ku Ukraynayê hatine şandin tê destnîşankirin. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Stoltenberg got armanca wan ew e ku heta meha Tîrmehê Swêd û Fînlanda bikin endamê NATO'yê. Stoltenberg diyar kir ku Tirkiye, Swêd û Fînlandiya wê di destpêka meha Adarê de bicivin. Stand with Ukraine. Yet Putin has not. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg got, Di hevdîtinên li ser endamtiya Swêd û Fînlanda yên bi Tirkiyê re di Yekîtiya Ewropayê de pêşketin hene. Jens Stoltenberg diyar kir ku di lûtkeya ku wê meha Tîrmehê bê lidarxistin de tê armanckirin ku her du welat armanc dikin ku bibin endamên tam yên NATO'yê. Stoltenberg ji ajansa nûçeyan ya Reuters re axivî û da xuyakirin ku di hevdîtinên xwe yên bi Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan re Fînlandiyayê, Swêd û Tirkiyê li hev kirine ku meha Adarê bicivin. Sekreterê Giştî yê NATO'yê diyar kir ku di vê hevdîtinê de zehmetiyên ku di erêkirina protokola endamtiya Swêd de ji aliyê Tirkiyeyê ve derketin wê bê nîqaşkirin. Jens Stoltenberg ku hefteya borî li Enqereyê bi Erdogan re hatin ba hev, piştî hevdîtinê nêrîneke geşbîntir nîşan da û got, Ez dibînim ku em pêş de diçin. Stoltenbergî şerit bi lûtkeya NATO'yê ya wê di 11 û 12 Tîrmehê de li Lîtvanyayê were lidarxistin kir û diyar kir ku Fînlenda û Swêd dixwazin di wê lûtkeyê de bibin endamên tam yên hevpeymaniyê. Stoltenberg got, Di çarçoveya pêvajoya endambûnê de hevpeymanên cuda yên NATO'yê di nav de Amerîka garantiyên ewlehiyê yên dualî dane. В основе наших достижений и в решении. Serokê Rûsya Vladimir Putin diyar kir ku tevlîbûna Swêd û Fînlandayê ya bo NATO'yê ji bo welatê wî metirsî çênake. Putin anî ziman ku eger binesaziya leşkerî ya her du welatan were xurtkirin, Moskow wê bertek nîşan bide. Rûsya operasyona xwe ya leşkerî ya taybet ku salek berê li Ukraynayê dest pê kir, bi berfirehbûna NATO'yê ber bi rojhilat ve rewa dike. Swêd û Fînlandiyayê piştî êrîşa Rûsya ya li ser Ukraynayê dev ji polîtîkaya xwe ya bêalîbûna leşkerî berdabûne û di meha Gulanê de serlêdana endamtiya NATO'yê kiribûn. Lê ji aliyê Tirkiyeyê ve rastî gefên vetoyê hatin. Bilê Koreya Bakurê êdî bi awayeke eşkere nîşan dide ku ew ji bo karanîna çekên nukleerî amade ye. Rêveberiya Pyongyangê di çarçoveya nîşandana hêza xwe ya nukleerî de çar mûşekên stratejîk ceriband. Dewletên Yekbûyên Amerîka û Koreya Başûr jî bi simîlasyona şerê nukleerî pêşkêş kirin. Koreya Bakur di her firsendê de hêza xwe ya nuklerî nîşan dide. Rêveberiya Pyongyangê di çarçoveya tetbîqata ku ji bo nîşandana kapasîteya xwe ya dij êrîşa nuklerî ya li dij hêzên dijmin pêk anî de çar mûşekên stratejîk bi kar anîn. Li gor nûçeya rojnameya The Guardianê di tetbîqata ku Yekîneya Mûşekên Krûz a Stratejîk a Artêşa Koreya Bakur tê de beşdar bû de, çar mûşekên HWASAL two yên li rojhilatê nîvgirava Koreyê ber bi deryayê ve hatine avêtin. Di dema tetbîqatê de yekîneyên din bêy gulebarana rast li qadên asêmane perwerdehiya fîşekan dan. Li gorî nûçeya KCNA ya Ajansa Nûçeyan a Koreya Bakur, mûşek bi awayekî serketî li hedefên hatine diyarkirin ketine. Koreya Bakur di nava 2022 yan de 37 ceribandinên mûşekî pêk anîn. Ji destpêka salê ve jî sê mûşekên balistîk bi kar anî. Hewldanên Pyongyangê ji bo zêdekirina aloziya li herêmê rastî berteka civaka navnetewî bi taybetî Amerîka, Koreya Başûr û Japonyayê hat. Di daxuyaniya hevpar a Washington û Seulê de hate gotin. Dema ku mirov li polîtîkaya nukleer a Koreya Bakur û pêşketina di kapasîteya nukleer de dinihêre, tê dîtin ku sînaryoya sîmolasyonê bala xwe dide ser egeriya wê yekê ku Koreya Bakur çekên nukleer bi kar bîne. Her du welatan diyar kirin ku ew amade ne bersivê bidin gefên nukleer ên Koreya Bakur. Şandeya ku leşker, rayedarên wezaretên parastin û karên derve yên her du welatan tê de amade bûn, 22 duyê Sibatê sîmolasyon li Pentagonê kirin. Di heman rojê de li Derya Japonya leşkerên Amerîkî, Koreya Başûr û Japonî tetbîqat kirin. Par Koreya Bakur xwe wekî dewleta nukleer ragihandibû. Ji ber vê Dewletên Yekbûyên Amerîka û tîfaqên wê hevkariya leşkerî ya bi Koreya Başûr re zêde kirin. Li nava Tirkiyeyê 173 hezar avahiyên hilweşiyayî yan jî ziyaneke mezin dîtiye heye. Hevserokê Giştî HDP'ê Sancar diyar kir ku divê piştevaniya piştî erdhejê derketî holê veguhere rêxistineke mezin û got, Heke em piştî vê li ber plana xêrnexwaziyê negirin dibe ku em çand û hem jî nifûsa bajarên me bi tevahî bêne guhertin. Xelkê Bakurê Kurdistanê dixwaze êdî ev kabûsa erdhejê bi dawî bibe. 19 roj in rewşa li herêmê aloz û zehmet e. Wezîrê Bajarvanî û Guherîna Avhewayê Mûrat Kurum têkildarî xebatên lênêrîna avahiyan daxuyanî da. Kurum diyar kir ku li Tirkiyê yek milyon û 316 hezar avahiyên ziyandîtî hene. Ji van 173 hezar avahî yan zerarek mezin, hilweşiyayî yan jî divê bi lez were hilweşandin. Xebatên Navenda Koordînasyona Krîzê ya ji hêla Partiya Demokratîk a Gelan hdp, rêxistinên civaka sivîl û komeleyên herêmî ve hatiye avakirin ên li herêmên erdhejê bênavber didomin. Hdp li rexekî tora piştevaniyê bi rêxistin dike û li rexa din jî tevî hemû astengiyên dewletê jî alîkariyê digihîne gundên herî dûr. Hevserokên HDP'ê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar jî di çarçoveya alîkarî û piştevaniyê de bajar bi bajar digerin. Herî dawî jî Sancar çû serdana mexdûrên erdhejê yên Mereşê. Sancar diyar kir ku li hemû bajaran wêraniyeke mezin çêbûye û wiha got, Gelek kesan jiyana xwe ji dest dan. Hê jî pêdiviyên gel nehatine bicîhanîn. Sedema bingehîn a vê wêraniyê polîtîkayên rantê yên desthilatê ne. Desthilat çiqas hewl bide vê veşêre jî hemû kes dibîne. Sancar îşaret bi xemsarî û dereng destpêkirina xebatên lêgerîn û rizgarkirinê kir û ev tişt anî ziman, Xizmetên lêgerîn û rizgarkirinê û alîkariya lezgîn dereng dest pê kirin. 72 saetên destpêkê pir girîng in. Lê mixabin di wan saetan de hema hema tu tiştek nekirin. Ev hilweşîn Wêneyê polîtîkayên nelirêtî, bertîl û rantê ye. Sancar bal kişand ser polîtîkaya koçberkirin û valakirina herêmê û ev nirxandin kir. Xebatên li dijî vê polîtîkayê ji bo paşerojê girîng in. Di rojên pêş de wê yek ji pirsgirêkên herî bingehîn ev mijar be. Gelek kes neçar man ku ji herêmên xwe koçber bibin. Heke em vê rewşê neşopînin û rê li ber kesên planên xêrnexwaz çêdikin negirin, wê hem çand û hem jî nifûsa van bajaran biguhere. Bi li her piştî erdheja şeşê Sibatê ya li Bakurê Kurdistanê dîmenên binpêkirina mafê mirovan di. Hedefa Rêxistina Efûya Navneteweyî de bo rêxistinê got, nabe di dema krîzan de mafê mirovan ji nedîtî ve were hesibandin. Rêxistina Efûyê ya Navnetewî Amnesty International derbarê binpêkirinên mafê mirovan ên li Sûriye û Tirkiyê yên piştî erdhejên şeşê Sibatê de rapora amadekirî weşand. Di rapora ku ji neh rûpelan pêk tê de hate gotin. Di van demên krîzê de mafên mirovan nayên sekinandin. Amnesty International di rapora xwe de dibêje ku mafê jiyanê, parastina li dijî binçavkirinên keyfî, ewlekariya kesane, azadiya ji êşkence û danûstandinên xerab, azadiya raman û kombûnê di demên krîzê de girîng in. Di sernavê mafê jiyanê de tê gotin. Rayedarên Tirk banga piştevaniya navnetewî kirin, lê dema ku hat nebûna koordînasyon, personel û amûran, di nav de maşîneyên giran û teknolojiya pispor a lêgerîn û rizgarkirinê bersivdayîna jiyanê asteng kir. Di çarçoveya azadiya ramanê de hat destnîşankirin ku di rojên destpêkê yên erdheja li Bakurê Kurdistanê de rojnameger jî di nav de bêtirî 90 kes hatin binçavkirin. Hat destnîşankirin ku hinek ji van kesan tenê bi hincetên nivîs û dîmenên wan yên li ser medya civakî hatine binçavkirin. Di raporê de hate gotin. Dewlet mecbûr e ku rêzê li mafê azadiya ramanê bigire, biparêze, piştgirî bike û pêk bîne. Rêxistina Efûyê ya Navnetewî di rapora xwe de bal kişand ser binçavkirinên keyfî, êşkence û muameleya xerab a li girtîgehê û got, Qedexekirina êşkence û danûstandinên zalimane, ne mirovane û biçûkxistinê tund e. Tu îstîsnaya ji vê yekê re tune di nav de di demên awarte yên netewî de. Hat diyarkirin ku Rêxistina Efûyê ya Navnetewî vîdeoyên muameleya xirab û êşkenceyê lêkolîn dike û îfadeyên kesên ku rastî vê yekê hatine komkirin didomîne. Di raporê de hat gotin. Li Tirkiyê raporên pêbawer hene ku penaberên Sûriyê dibin hedefa tundiya fîzîkî û destdirêjiya devkî hem ji aliyê sivîlan û hem jî ji aliyê aktorên dewletê ve di êrişên nijadperestî an gotinên nefretê de mane. Hat diyarkirin ku penaberên Sûrî ji kampên ku ji bo mexdûrên erdheja Tirkiyê hatine avakirin hatin derxistin. Desthilata Îranê bi zextê nekariye daxwaza aştiya welatiyan ji nav bibe li Belûcistanê ciwaneke ku ji aliyê polîsan ve hatibû binçavkirin li navenda polîsan bi îşkenceyê hate kuştin. Merasîmên bîranîna xwepêşandanan ya li ser gorên wan jî hêrsa gel ya li dijî desthilatdariya Îranê zêde dike. Di ser serhildana Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê re 162 roj derbas bûn. Tevî kuştin, darvekirin û gefên dewleta Îranê jî nerazîbûnê li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bê navber dewam dike. Doh li goristana Behşetî Mihemed ya li bajarê Sine bi sedan kes li ser gora xwepêşandêrekî ku ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû kuştin kom bûn û bi bîr anîn. Welatiyan li ser gorê bê navber dirûşmeyên dijî desthilata Îranê qîriyan. Li bajarê Calûsî ya dikeve bakurê Îranê, malbata xwepêşandêr Emîr Hisên Naterî ku dixwestin di roja dayikbûna wî de wî bîr bînin, rastî astengiya hêzên Îranê hat. Ji ber. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.